Girtiyekî Kurd ji Urmiyê bi tohmeta sîxuriya ji bo Îsraîlê cezayê darvekirinê li hat birîn. Nasser Girtiyekî Kurd ku li girtîgeha navendiya Urmiyê bi tohmeta sîxuriya ji bo Îsraîlê dîhat girtin, ji aliyê dadgeha Urmiyê ve bi serokatiya dadweşanê cara duyemên cezayê darvekirinê li hat birîn. Di Nîsana 2025 de cezayê darvekirinê vî Girtiyê Kurd ji aliyê şaxsa sîûnehana dadgeha bilind ve li ser îtirazê hat betalkirin û doza wî ji bo jî nû ve darizandinê jî heman şaxserê hat şandin. Di mijdara 2025 de